Bajarê Mêrdînê wextê ku em behs dikin em dibêjin pir çandî û pir zimanî û pir olî ye. Çima vê yekê dibêjin? Ji ber ku li Mêrdînê sê baweriyên cuda cuda hene, Misliman û Xiristiyan û Êzidî di nava hevdu de dijîn. Di rojên û taybet de, mesela wek em bêjin çarşema sor de Misliman diçine eyda Êzidiyan, ê di rojên taybet yê Mislimanan de jî Xiristiyan û yanî Mesîhî û Êzidî têne eyda Mislimanan pîroz dikin. Ev çandeka bi salan tê kirinê. Bernameyek hate lidarxistinê. Bernameya qaymeqamî û ya şaredariya navçeyê sê dînan nûnerên wan hatin ba hevdu îda hevdu pîroz kirin. Deka werin em herin vê kevneşopiya bi salan ku tê meşandinê bi hevdu re temaşe bikin. Kevneşopiya bi salan xera nebû. Dîsa endamên sê dînan ji bo pîrozkirina eydê li hev civiyan. Qeymeqamî û Şaredariya Midyada Mêrdînê ji bo Cejna Qurbanê bernameyek organîze kir. Di çarçoveya bernameyê de Misilman, Xiristiyan û Êzîdî hatin cem hev. Li bajarê me Midyadê hûn zanin timamê dîna hene yanî em sê çar dîn em tev de ne eydê me em tev de dikin yanî Suryanî, Êzîdî û Misilman em tev de dikin. Qaymeqamê navçeyê Ömer Faruk Özdemir û şaredarê navçeyê Veysî Şahin jî beşdarî programê bûn. Bawermendên sê dînan di bernameyê de eyda hev pîroz kirin. Tay bajarê me Midyadê bajarekî xweş e, zêde xweş e. Misilmanî, file û êzîdî û farqli farqli etnîk koken lê hene. Ji ber wê ayê niha kê giştik hatine der hevdu em vê eydê cejnê pîroz dikin. Ev eyda qurbanê bere pîroz be ji ser xelkê me Midyadê hemû û Tirkiye pêşî û piştra dinyayê hemû. Em kêfxweş in wextê gol û eyd tên bevdu re em hevdu dibînin, em dicivînin. Em muhebetê dine hev, em silam dine hev, em eyda hev di pîroz dikin. Tiştekî gelek xweşî ye. Di dawiya bernameyê de beşdar hatin cem hev û bi hev re wêne girtin.